Li Myanmarê hem tevlîheviya hundir û hem jî tesîra şewba vîrusa koronayê berdewam dike, li welat însan ketinin rêza oksîjenê. Van kesan ji teref ertêşê ve jî rastî muameleyên gelekî xerab tên. Li Myanmarê tevlîheviya nav xeyîdî dome. Krîza siyasiya ku piştî darbeyê dest pê kir mezin dibe. Li ser krîza siyasî û aboriya ku ji ber darbeya leşkerî çêbû, şewba koronayê ji tesîra xwe zêde kir. Bi vê şewbêre li ser Anserê welêtkê masiya malzemeyên tibî û dermanî heye. Netewên Yekbûyî hişyarî da ku yek ji sê paran nüfusa cîhanê bi Myanmarê re cîran e. Hişyarî da ku welat rewşek superbelaviyanî belavbûna zêde diye. Ji yekê Hezîranê pê ve 4629 kir li Myanmar ji ber koronayê candanin. Lêbelê pispor difikirin ku ev hejmar gelek zêdetir in. Netewên Yekbûyî banga agirbestê bilez kir.